Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema studên Rûdawê li Hewlêrê îro 24 meha nehane sêşemme dilbixwîndara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Suriye'de maalesef istikrardan hala uzaktır. Terör ve bölücü örgütlerin pençesindeki ülkede Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan li Neteweyên Yekbûyî axifî û got, Şerê navxweyî li Sûriyê ku ev 14 sal in berdewam dike, rê da wê yekê ku teror belav bibe li wî welatî û rê li ber terorîstan jî dibê heta niha nehatiye girtin. Encûmena Edaletê li Rojavayê Kurdistanê ragihand ku 1520 sûcdarên DAIŞ'ê hatine efûkirin, ji wan 1120 ji zindanê serbest hatine berdan û wê 400 kesên din jî werin azadkirin. Di êrişên Îsraîlê de li Lubnanê 16 koçberên Sûriyê hatine kuştin. Sê kes ji wan Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne, gelek birîndar jî hene. Li ser riya gundê Gir Ziyaretê Girkê Legê bûyereke trafîkê çêbû, bûyereke mezin e hûn dibînin. Birîndar hene û ji bo nexweşxaneya bajarê Dêrîkê hatine şandin. Ji 14 vê mehê ve xerckirina fatûreyên genimê cotkaran dest pê kiriye. Heta niha 25,000 fatûre hatine xerckirin. Heta dawiya vê heftê wê pereyên genim ên cotkarên Kobanê jî were dayîn. Ji ber şerê navxweyî li Sûriyê 80% ji pijîşk û 50% ji endezyar û mamosteyên zanîngehan koçberî Ewropa bûne. Tenê li Almanya 5000 doktorên Sûrî hene, di nava wan de gelek Kurd in. Careke din dem boş. Encûmena Edaletê li Rojavayê Kurdistanê ragihand ku 1520 kes hatine efûkirin, yanî sûcdarên DAIŞ'ê, kesên ku bi sûcên DAIŞ'ê hatibûne girtin, ji wan 1120 ji zindanê serbest hatine berdan. Rêveberiya Xweser di daxuyaniyekê de got wê 400 kesên din jî werin azadkirin. Hejmara jinên ku hatibûne azadkirin yan jî efûkirin 63 ne, 35 ji wan serbest hatine berdanê ji zindanê derketine. Li gorî daxuyaniyê kesê ku şerê Hesedê kirine, kesên casûstî kirine, bi êrişên terorîstî rabûne, destê wan di kuştinê de hebûye, nayêne efûkirin. Rêveberî dibêje hinek endamên DAIŞ'ê hene, lê tenê endamên DAIŞ'ê bûne. Di saziyên wê de kar kirine, ne çekdar bûne, ew ê werin efûkirin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan berî werim stûdyo li Encûmena Neteweyên Yekbûyî li New Yorkê axaftinek pêşkêş kir. Tê de behsa Rojavayê Kurdistanê jî kir, behsa wê yekê kir ku hîn jî li Sûriyê teror li gora ku ew dibêje behsa Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG'ê dike, dibêje ev şerê navxweyî ku li Sûriyê berdewam dike wiha kir ku rê li pêşiya terorê berferehtir bibe û rê li pêşiya şerê li dijî terorê jî heta niha nehatiye girtin. Amerîka jî rexne kir got heta niha ew piştgiriya terorîstan dike, yanî mebesta wî YPG û HSD ye. Suriye'de maalesef istikrardan Di çardeyemîn sala nakokiyan de mixabin Sûriya hêj ji seqamgîriyê dûr e. Li wî welatê ku li jêr cenga terorê û rêxistinên cudaxwaz rewşa aborî û mirovî xirab e. Em hêvîdar in li ser binemaya biryara 2254 a Encûmena Asayîşê ya Neteweyên Yekbûyî, pêşveçûna rewşa siyasî û sazana niştimanî bi cih bê, li gel diyalogeke rasteqîne û rastgoyane li ser vê helwestê em berdewam in û li ser wê jî pêdagîr in. Yek ji navçeyên ku bi giranî ji aliyê Îsraîlê ve tê bombebarankirin Sehel el-Buqa yan jî Buqa jê re dibêjin. Li wê derê Hizbullaha Libnanê hatiye damezrandin. Hizbullaha Libnanê li başûrê wî welatî gelekî xurt e. Wezareta Tenduristiya Libnanê ragihand ku di encama êrişên ezmanî de ji aliyê Îsraîlê ve li ser navçeyên Libnanê bêhtirî 350 kes hatine kuştin û 1246 kesên din jî birîndar bûne. Artêşa Îsraîlê jî ragihand ku balafirên wan. Bêhtirî 1300 pêgehên Hizbullahê li Lubnanê bombebaran kirine. Îsraîl dibêje malên ku hatine bombebarankirin jî çekên Hizbullaha Lubnanê tê de hatibûne veşartin. Firokeyên şerên Îsraîlê ne ber bi bombebarankirina armancên xwe yên li Lubnanê difirin. Yek ji navçeyên ku bi giranî ji aliyê Îsraîlê ve hate armanckirin, Sehl el Biqaa e, cihê damezrandina Hizbullaha li başûrê Lubnanê. Îro artêşa Îsraîlê bi sedan navçeyên cuda cuda li Lubnanê kirin armanc, bi taybetî navçeyên başûr. Kesên hatin gihandin bo nexweşxaneyên xelkê sivîl bûn, bi taybetî hejmarek gelek ji jin û zarokan. Wezareta Tenduristiyê ya Lubnanê ragihand, di encama êrîşên ezmanî de li ser navçeyên Lubnanê nêzîka 500 kesî hatine kuştin û bêhtir ji 1600 kesên din jî birîndar bûn. Artêşa Îsraîlê ragihand, serê sibeha roja Duşemê firokeyên wan ên şer bêhtir ji 1300 pêgehên Hizbullah li nav Lubnanê kirine armanc û nîşan bo yekê jî da ku her malek û şûnek hatibe armanckirin çekên Hizbullah tê de hatine veşartin. Peyameke min ji bo xelkê Lubnanê heye, Cenga Îsraîlê ne li gel we ye, li gel Hizbullahê ye. Ji mêj ve Hizbullah hûn weke mertalên mirovî bi kar anîne, rokêtên xwe li odeyên mêvanên we veşartine û moşekên xwe li gerajên we danîne û ew hemû arasteyî bajarên me hatine kirin. Em daxwazê ji we dikin ku ji navçeyên metirsîdar dûr bikevin. Piştî destpêka êrîşa berfireh a Îsraîlê li ser Lubnanê û berfirehbûna encamên Cenga Xezzeyê, Pentagon ragihand, di nêzîk de hêzên bêhtir dişînin Rojhilata Navîn. Raporta dawî ya pêşhateyên Îsraîl û Lubnanê gihişte min û tîma min berdewam di peywendiyê de ne li gel hevteyên xwe û kar dikin ji bo hêwirkirina rewşê bi awayekî ku xelk bi selametî vegerin malên xwe. Piştî zêdebûna girjiyan di navbera Hizbullah û Îsraîlê de, wî welatî ji piştî sala 2006 an ve xwînawîtirîn roj dît û bi hezaran kes li navçeyên başûrê Lubnanê koçber bûn û çûne Beyrûtê.